Heyva Remezana pîroz heyvekî perist e digel netewên misilman. Û gelê Kurd wekû gelekî bêhtirî wî misilman e, îsal heyva Remezanê di navbera Temûz û Tebaxê de bû mêvan. Ku ev dem di nav Kurda de tê gotin navbera Temûz û Tebaxê agir girte axê. Ser birîna eletrîkê û nebûna avê ku yek ji wa pêtivî ye û yek jî alîkar e bo rojiyê û jiyanê, gelo xweragirtin bi çi rengî ye? Bismillahirrahmanirrahim. Xwedê Teala emr û nehyê wî hikmet jê xizmeta însan e û menfîete bi dinya we û dînê we. Heta tu bigihê cehnemê rehet e. Lê wexta tu bigihê cinetê hinek mekarih, hinek zehmetî, hinek sebir jêr dibê. Divê tu daw û delingê xwe hildê em kurmancî dibêjin û divê tu şemmir an saidil cid heta tu bigihê cinetê. Ew jî navê wê şehru sebr e. Gelo bandora germê, birîna eletrîkê çi bandor li viyana mirovî heye? Hember vê sebra mezin, vê taqeta mezin a ku bedil dike, muqabilê wê Xwedê Teala sewabê wî, ecra wî cinnet dayê de. Wexta însan ezîmeta xwe xurt kir, yê şair dibêjî Ala qedrî ehlil ezmî te'til ezaim. Rojî gelek pêtivî jê re dibin. Gor dikandar dibêjin îsal hinekî sûk alîkar e. Fetra teqrîben heyvek ye. Îstiqrar di es'ara de bi şikil am heye yanî. Û di rojiyê bi zat tiştek zêde biha nebûye. Bes dema hinga mebera rebî'a hatî girtin li wir de piştî ferq yê xurme tiştê ji wir ve dihat. Piştî ew texîrek besît ketiye de ema bi şikil am îstiqrar heye. Welatî bêna fireh dikişînin lê zehmetiyên wan jî hene. Wellahî gelekî zehmet e. Kotekî derbas dibe leno kehreb tune ye, av tune ye. Wextê kehreb nebe av jî tune ye. Yanî gelekî zehmetî hene. Û yê me em mecbûr in em rojî xwe bigirin, em misilman in. Meha Remezana pîroz di mehekî zehmet de hat. Lê rewşa miletê Sûrî gelekî zehmettir e. Piştî katên dirêj ji rojiyê û berbendkirin ji xwarin û vexwarinê lê dawî banga azadiyê tê ragihandin. Lê her guh dimîne pêl ser banga azadiyê ji vê rewşa nexweş re. Û çav bendewara xeleka dawî ye ta dil û laş birînê va çend sala derman bike. Lê ta niha banga azadiyê tê lalkirin. Diyariyê vê manga pîroz birmîlê teqîner û kuştin û talan û penaberî konê xwe werdigire. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV.